Navê Herekê Orhan ji bajarê Qamiş taxa Hilkoyê ji bajarê Qamişlo. Nav û paşnav Welat Fadil, navê kod Hîwa Qamişlo. Bûm ji bo ez riya şehîda bigirim, riya serokatî bigirim ji bo fikrê serokatî, ji bo fikrê kurdiyetê. Navê min ê rastî Berzan Mistefa Şêxmûs. Armanca min ji tevlîbûna perwerdeyê ji ber fikrekî, felsefakê, şopa şehîda em tevlî bûn. Ne soza me go şehîd ketin ser tirba min deyn eyn jibîrkirin îxanet a. Eyn jibîrkirin îxanet jibîr. Ez gelekî pê êşiyam bi rastî him di hûndayî ji me re bû ji hevalê re him ji malbatê gelekî re. Yanî heya roja xeber giya me me bawer nedikir. Me digot ne ne rast e.